Diyariyek ji tev Xwedê bo te bihêt yanî ez bar nekem diyarî ji wê diyariyê meztir hebîtin. Quran buhara dilan e. Mezintirîn projeyê îmanî rewşenbîrî perwerdeyî ye li ser astê Herêma Kurdistanê. Ku şiyaye dilên pizaran gencan ji kiç û kuran, el dor Qurana berêz kom ket. Qonaxa êkê pişikdariya zêdetirî 78,000 kesan hate encamdan ku 12,000 ji wan sinorê parêzgeha Duhokê bûn. Et rêwresmekî de xelatên berîkanê li ser serkeftiyên sinorê bajêrê Duhok û Sêmêlê hatine belavkirin. Xewna min bû yanî ez çim Xwedê min ji hejî mala xwe bînîtin. Min gelek dua dikir. Ez gelek beşdarî gelek proje bûm. Bes her nebû rizqê min. Min dimayek car jî her beşdarî di vî projeyê de kir. Ez her bihîvî nebûm. Bes wextê min beşdarî di vî projeyê de kirî min yanî keta di Remezanê de min zêdetir heza min ser hebû. Min zêdetir dua bi xwe kirin ku Xwedê min ji hejî mala xwe bînît. Min gelek cara dil de ez aciz bûm. Min got diyar ez niha ji hejî wêrê me. Bes ez her ji rehma Xwedê bihîvî nedibûm min gotî ew me ji hejî wî cihî bînîte. Ya giring ew e mirov piştgidariyê berîkanê tu sab te dike. Giring beşdarî ye. Ne îla mirov xelata bibeten. Vêca proje tu sa şîna genc berev karên xirab e biçitin. Berev karê tu sa berîkane bo bêne danan ku gencên me yî bêkar e. Ev e rêkeke ku xelk mijîl bi karên baş ve rastî zûr Em bîn gelek beşdarî kir. Ez bînim yekemîn berîkana wisa xelkekî zor beşdarî dikin. Yani zor spasiya Komela Dadgerî kin ku berîkana wisa danin. Rastî cihê destxweşî ye. İnşallah her berdewam bin. Serperiştên projeyê Quran Buhara Dilan e spasiya xelkê parêzgeha Duhokê dikin ku bi rêjeka mezin pişikdarî di vî projeyê de kirî. Her wisa spasiya xêrxwazan û her kesekî dikin ku bûyne egerê serkeftina vî projeyê. Em gelek gelek pê xweşhal în bo me bajêra Duhokê ev nisba beşdar bû ya ka zor li beşdar bû li proje Quran Buhara Dilan e. Ev proje Ji ber kirina 49 duayê Quranê bûn. Yani Quran bû. Ev e gelek gelek keyfa me hat. Xwedê xêra wa binivîsî te nevê beşdar bûy. Teqrîben em bêjin nêzîkî 12,000 pitir li Duhokê beşdar bûn û navê xwe nivîsî bûn bo vê taqîkirinê. Spasiya xelkê xwe dikin giştî û herwasa em daxwaz ji xelkê xwe dikin ku berdewam ser va proja beşdar bin û xelkê û eyalê xwe zarokê xwe Han den yanî pal den bo va proja. Projeyê Quran Buhara Dilan e projeyekê salane ji lay Encûmenê Bangewaz û Perwerdeyê Komela Dadgerî Kurdistan ve e ji pêxemetxizmetkirina Qurana berêz û ayînê pîrozê Îslamê û rêgirîkirin hizrê namûd hête encamdan. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.